Partiya Yekîtiya Suryanî îroj bi armanca parastina mafê pêkhateyan di Sûriya nû de xwepêşandanek li bajarê Qamişlo li dar xist. Xwepêşandan bi dirûşma Misogerkirina mafê me yê neteweyî û olî li Sûriya Demokrat bi reng û ne navendî garantiya hebûna me ye li çerxereya Sêfo hate organîzekirin. Bi dehan endamên Yekîtiya Suryan a Sûr, endamên Meclisa Milî, berpirsên Partiya Yekîtiya Suryanî her wiha nûnerên Rêveberiya Xweser beşdar bûn. Di xwepêşandanê de axaftin hate kirin û hate diyarkirin ku divê Suryan û xwedî mafê hemû mezheban di nav de mafê Suryan a Şûr jî biparêze her wiha divê rola hemû pêkhateyan jî di Sûriya nû de hebe. Em wek Suryanî û Mesîhî em naxwazin careke din li welatê xwe werin qirkirin. Di heman demê de em naxwazin pêkhateyên din jî werin qirkirin an jî mafên wan were tunekirin. Divê li herêmê nûnertiyeke xurt ji gel û olan were avakirin da ku amadekariyan ji bo çûyîna Şamê bikin. Her wiha destûreke nû ya Sûriyê binivîsînin. Em îro derketina da ku dengê xwe bigihînin gelê Sûriyê û civaka navnetewî ku em hebûna xwe di destûra nû ya Sûriyê de dixwazin. Gelê me gelekî kevnar e li Sûriyê, xwedî nasname û hebûn e. Em daxwaza nasname û hebûna xwe ya Sûryanî dikin. Em bi hêvî ne ku bibin dengê gel, em ê heta dawiyê têkoşîna xwe berdewam bikin û bi hemû aliyan re diyalogan çêkin da ku bigihînin Sûriyeke demokratîk, pirreng û nenavendî. Sûriye demokratiye, teheddûdiye, la merkeziye.